Kesên ku ji vir koçber bûn, ev bajarê Qersê li dû xwe hiştin û çûn. Bi salên dirêj bi hesreta Qersê pir şewitîn. Ji wan yek jî helbestvanê mezin Yaxîş Çarens bû. Yaxîş Çarens ji Qersê ye. Li vî bajarî ji dayik bûye di sala 1897 de. Li qiraxa Çemê Qersê vê taxa derê avê bintara Qela Qersê ji dayik bûbû. Mala Çarens lê bûye ev dere. Niha xalî bûye, hilşiyaye. Çarens di sala 1915 de diçe Moskovayê ji bo xwendinê. Du wêya êdî derfetê vegerê nabîne. Di sala 1919 de wek mamoste dertê Çarens vedigere Rewanê li wir dest bi mamostetiyê dike. Aşiqê bajarê Qersê ye Çarens. Evîna wî evîneke bêmiraz e. Yê car din bi çavê serê xwe Qersê nebîne. Lê ew bedena wî ji vir bar kiriye çûye lê ruhê wî hê jî Qersê, kolanên Qersê ber ava çemê Qersê dimeşe bêserî û bêberat e. Di helbesteke xwe de dibêje Çarens, di helbesteke xwe de wiha hesreta xwe tîne ziman. Li dû xwe hişt hêlîna xwe. Wêrana xwe ye qiraxa çêm hişt bajarê Qersê, baxçe û asîmanê wî yê şîn. Digerim niha tim li bajarên xerîb lê tim li ber çavên min e welatê min, welatê min, welatê min. Qers ji Çarens re dibe xewnê şevan. Çarens ji xezeba Stalîn xelas nabe. Di sala 1936 de tê girtin, di sala 1937 de bi hesreta Qersê li zindanê de ji dinya derewîn xatirê xwe dixwaze.